Clubhouse applicationeke ez bêjim wê hemiya gulê bû ev application het êta bi kar înan bo gengeşekirin rêka dengî yan jî tu kesekê dî yan çend kesekê dî minaqşekê bikin li ser babetekî yan jî melumatê xwe tê da belav bikin zanyariyê xwe tê da belav bikin bo xelkî û xelek yan bikarhênerê dî guhê xwe bidene we û mifay ji we bînin. Vêca her tiştekî dî her karekî dî yê vî şêweyê tê encam dan bo nimûne te vê gelendek hevalê xwe baxivî bi şêwekê secret an ku yê nehênî ev tişte jî hemiyê tê da. Li destpêkê ez dê bêjime we ka dê çawa vê applicationê download key û dê çêkey bixwe hesabê hejmarê çawa bixwe çêkey bo Androidê jî û bo iPhoneê jî. Li destpêkê ez dê bûwe bêjim ka dê çawa bo iPhoneê çêkey dê çawa bo iPhoneê çêkey û hejmarekê jî bixwe çêkey. Tabiî wekî hemî applicationê diyê di iPhoneê tu dê çet App Storeê de ev App Store e û di App Storeê de tu dê li searchê di vêrê de lê gerî Clubhouse pişîngê tu dê search key dê bû te vî şêwey ev iconeyê ev ê wekî kiçkekê û ya çêkirî Clubhouse Drop in Audio Chat. Li vêrê tu dê download key. Piştî te download kirî demê tu open lê dey dê bû te ev şaşeyê dê bêje te bi xêratî bo Clubhouseê. Li vêrê me du hilbijartinê tên. Ya yekê tu şey bixwe şinî hesabekê çêkey an jî kesê tu invite nekiriye kesê tu dawe nekiriye tu şey bixwe çêkey yan jî te divêt kesekî tu berîngê dawe kiribî tu bi tenê daxil bî. Ev application cudaş applicationê dî ku ne hema dê çetê de bixwe hesabekê çêkey û dê daxil daxil key dê daxil bî. Nexêr ev e li ser esasê çi şûl ket? Li ser esasê invite şûl ket. An ku vêt kesekî berîngê reqemê te hebît û bû te dawe fire kiribît yan jî bi rêka romekê dawe bû te fire kiribît. Eger vê govkê ez hesaba xwe daxil kem min ew diya hey min hesaba hey ez dê hesaba xwe daxil kem berîngiya bi xwe çêkî. Li vêrê dê piştî te jimara xwe lê day dê bû te namek êt namek bi rêka kurekî dê bû te êt dê bû mobayla te êt da sehkeynê ku kodê 339. Piştî hingê bû min ev e Clubhouse sohbet bît. Ez berî hingê min ya tê da kar kirî wekî dibêjin û min ev e çend roja bi xwe çê kirî. Clubhouse vî şêweyî vet bît. Ev e cihê search ye an ku te li vê navekî an clubekê bigerî ev e invite e. Wextê demê tu vê lê didey dê bû te çîte vê safhê de ku bi rêka vê safhê tu şey hevala invite key. Bi tenê di vê rê de dê reqemî lê dey wisa eger kesekî divê te daweke te Clubhouse 964 750 yan 51 û dê reqemî lê de pişîngî dê invite lê de tu dê şey daxil bî şertekî eger wî invite hebe. Li vê rê ev e notification in ka çi bû te hatiye çi bû te nehatiye ev ê şaratin. Eger em sehkênê li vê rê em vê lê deyn ev ê dê bêjte te ka kîş room dê kengî vebît û ew roomê schedule kiriye tên ke bêjme ka room û club çi ne. Eger em çîne nav profilê me de û çîne xwarê li vê rê me kesek hey ku li vê rê çêkirî nominated by filan kes. Ev e bin profilê piraniya bikarhênera de hene. Ev ew kes ew ê tu invite kirî yanî ew ê tu dawe kirî ew wekî dibêjin kefaleta te kirî ku tu bêyat Clubhouseê de. Bi rêka vî ez ê hatime Clubhouseê de. Eger em sehkeyne bin de me hende clubê heyn li vê rê eger em vê clubê vekeyn cluba Mamosta Karzan Yasîn Dewalî ye ew jî bi navê Digel Karzanî eger em sehkeyne vê rê hîrî em sehkeynê vê rê 57 memberê heyn ango 57 endamê heyn li vê rê jî derbarey clubê ka club bû çi bi kar ev e jî ew hevalê clubê de ev e jî profilê wî ye. Li vê rê demê tu çiye vê clubê de tu şey clubê follow key û piştîngê Mamosta Karzan yan ka kî admine mudîre çiye te bikete endam vê clubê de. Wextê tu bû endam vê clubê de her roomeka tê te vekirin. Room çi tişt e? Room ciheke ku kes tê de axivin. Bû nimûne em dê çîne di vê roomê de. Ev room eger em vekeyn sehkeynê hindek kesê bû me tê de axivin me gulê heye. Li serî eger em sehkeynê ev rêza serî cemaet ev e navê clubê ye va serî ev di bin de ev e titleê roomê ye ka room ser çi ye bû nimûne mewzuekê vekirî ka bêje mewzuê we çi ye di bin de ev e eger em sehkeynê va ev ew ê stêr rexve hîn stêrê dibînin ew ê stêr rexve ew mudîr in an ku ew moderatorê roomê ne ew şên roomê birêve bin ew şên kesop ser bêxin ew şên baxivin ew şên mayka qet'e kin ew şên kesop derêxin muhîm ev her sê mudîr in di bin de ev e jî du speaker in an ku ev hemî dibine speaker bes ev ê stêr rexve ew mudîr in li vê rê eger ez destê xwe bilind kem raise hand lê dam ku eger min raise hand lê da dê destê xwe bilind kem û pirêka moderatorek yan ku pirêka mudîrekî ji vo ew dê min wergirît. Eger ez wergirtim ev dê çime serî û dê şêm axivim. Ev xir yê guhê xwe didenê eger hîn bînin ev xir kese yê guhê xwe didene wa. Ku yê pindeşê min xwe bînin ser teknolojiyê diaxivin ka tu ji bo ê de çi di rûy de. Muhîm tiştê gelekî xweş di nav Clubhouseê de heye. Ez şêm vê zoyê lê dem û hevalet xwe tê de dawet kem e vêrê. Ez şêm leave lê dem an ku ez rûmê bi cih pêlim. Ey şêm rûmekê vekem eger ez eva kesk lê dem dê rûm vî şêweyî vebît. Bo nimûne dibêje te te rûm bêt ya an bît yan te vêt ya bes nêzîkê te bît yanî di nav socialê de ew kesê tu follow kirî yan jî ya qifil bît bo nimûne te û hevalekî divêt rûmekê vekin yan jî di klabekê de vekey bo nimûne vê lê dey ez lê dem dê bo min ev rûme di klabê de vebît ez şêm ev e dengê min ez şêm qet ekem vekem bi vî şêwey dîv de ez şêm wa bînim evê kesê destê xwe bilind kirî piştîngê ez şêm rûmê bi cih pêlim an ku rûmê dumayî bînim. Ev ev şêweyekê giştî Clubhouse e ku rûm tê de têne schedule kirin an ku rûm tê de têne vekirin bo nimûne dibêjî sibay saet 11 eger ez vê lê dem Sehkeynê saet 6 dê ev rûmeyê te vekirin. Saet 6 ev rûma dî dê te vekirin. Eger ez bême xwarê vica heta dumayekê û ev e jî midîr in. Ev midîrê di rûmê birêve dibin ev in. Hîn şêm çina di rûmê de û destê xwe bilind kin, baxivin, goya xwe bidenê ka we çawa dibît. Muhîm tiştekê gelekê xweş e, dengê wî jî gelek gelekê safî ye. Dengê nîşa we dem ka çawa bû Androidê jî tê bi xwe çêkey. Li vêrê me Androidek heye ew jî Huawei ye. Eger em sehkeynê Sîstemê wê Android e tabîî. Li vêrê ez dê bi we bêjim ku dê çawa download key ne bi rêka Google Play an Play Store çinkî hindek Huawei heyn ku dehma xizmetê di Googleî naket. Vica do çi mişkîle bo hemî ya çênebin. Eger te vê bi rêka Google Play download key adî ye bes vêt hesaba te Google Play Emrîkî bît. Ez dê vê rêkê nîşa edim hîn dî vê rêkê werin ev e gelek gelek baştir e. Li destpêkê dê çiya di Googleê de piştîngê dê çikê APK Pure bi vî şêweyê eger sehkenê APK Pure piştîngê tu dê ewilê de tehmîl APK mîn muttecir ji ku îngilîzî erebî dê çi piştîngê tu dê tehmîl lê de eger te tehmîl lê de dê bû te ev application APK Pure download bît ev ya cemaetê ev şikilê wê eyeke û wisa eger em vekin vêrê dê bû me option bi rêka vê applicationê me çi application o dît vêt em dê şeyin download yên bixwe. Eger em sehkeynê li vêrê, piştîngê em beşê search de çêkên Clubhouse, cemaet, Club. Piştî te çêkirî Clubhouse, tu dê search lê dey. Piştîngê dê sehkeynê ev logoyê gelek Clubhouse tên bes evê dirist e. Eger tu vekî li vêrê bû me vî şîweyî dît û review jî yê tên her wisa navê Clubhouse drop in audio chat e û ev logoyê kiçikê ser. Piştî tu li vêrê tu install lê dey dê tezbît bît bo te piştîngê tu dê vekê yanî bi rêka application APK pûr dê download kê. Ev vî şêweyî nefsî ya iPhoneê û bênadî dê yet. Li vêrê tu şêy bi xwe hesabekê çêkey bo nimûne ez ê vê gavkê hesabekê çêkem. Li vêrê bêjimê get username li vêrê ez dê şinî hesabekê çêkem dê bêmê 0 750 ez dê reqemî daxil kem. Piştî min reqem daxil kirî ez ê next lê dem piştîngê ez dê xwe girim heta bo min kod dê. Eger kod hat dê piçekê xwe girîn heta kod bo kurekî bêt segeynê 10 52 e ev e 10 52 di çi hat 10 52 next ez lê dem. Piştîngê li vêrê dê navekî bi xwe danî bo nimûne ez dê navê xwe keme I T Kurd dêgeynê I T Kurd li vêrê jî dê kema I T dot Kurd. Eger ez next lê dem, vî şêweyî dê çi bêjtem? We reserved IT Kurd yani me username IT Kurd bo username gelekê muhîm e me yê bûte girtî xwe bigire heta êk dawê bûte firêtke tan ku êk invite bûte firêtke. Dibêjî hevalê xwe ew ê jimara te hey bila biçite nav notification da dê seh kedê eger hat bîte di vêrê de got bît nivîsanek tê dibêjî te te dê rekê bide vî kesî bide nav Clubhouse de dibêjî tê belê. Eger nehat bît ew jî çi bike dê çiçe beşê invite de. Piştîngê dê jimarê lê de jimara ew yê hevalê xwe ew ê vê gavkê ew jimara vê min ser çêkirî hesaba xwe. Piştî te jimare lê day bes destpêkê zoyd 964 ji bîr neke û 750 piştîngê invite dê lê day sekê. Eger te invite lê da tu dê send lê day. Piştî te send lê day eger em sehkeyne vê mobilê em dê sign in lê deyn. Piştîngê careka dî dê ew yê reqemî lê deyn. Ev reqemê berî nûke me ser çêkirî hesab xwe ponê me invite jî kir xilas me mobayla kesekî di invite kir. Piştîngê dê xwe girîn dê kod bû me êd. Dê piçekê xwe girî dê kod bû te êd. Piştîngê dê bijiyê kodî dê daxil key. Piştîngê dê next lê dey. Dê sehkê bi şêwekê serkeftiyane bû te Clubhouse hate çêkirin. Dê next lê dey. Li vêrê dê wênekî daniye ser. Heger te wêne nebît daniye ser dê skip lê dey. Piştîngê dê skip lê dey. Eger te vêt hindek tişta follow ke follow neke bi keyfa te. Looks good lê dê lê dey. Piştîngê eva te vêt follow ke te vê follow neke. Piştîngê vî şêweyî dê bû te Clubhouse çêbît. Û vêrê de tu şêy bixwe li cluba bigerî yan profilê şexsa bigerî yan jî eger kesekî storyê xwe da belav kiribî tu şêy pirêka wî linkî biçiye di nav wî story de. Bêye di nav Clubhouseê de. Belê cemaet li vêrê jî sehkenê got filan kes IT Kurd hate di Clubhouseê de ez yes lê dem dê bi xêrhatina wî bikem vî şiklî sehkenê eger sehkeynê çîne beşê notification eger em vê lê deyn sehkeynê bûme eger sehkeynê bûme ev her du ez ê gel vî axivim ji ber ku ew şinî hatiye di Clubhouseê de û dê bi xêrhatina wî bikem. Li vêrê ez şêm destê xwe bilind kem eger min destê xwe bilind kir sehkenê Li vê rê dê bû min çi êt, mobayla dî de dê bû min çi êt, dê bû min şêwê destî êt, eger şêwê destî lê de, dê bû cegê xwe girim ku ev kes e dê destê xwe bilind ket, sehkenê cemaet. Li vê rê OT Kurd destê xwe bilind kir, eger ez zoyî lê dem dê şêt êt axivît. Li vê rê bimê join as speaker, allow lê dem, dê OT Kurd şêt êt axivît. Tu şê sema xwe bigirî û piştîngê adî sema xwe vekeyî baxivî. Spas bo sehkirina vê vîdyoyê. Ji bîr neken peyjê me follow ken û sehkene vîdyoyêt me yê diyêt peyjî ku bi rastî gelek mifane her wisa sehkene postêt me jî. Û evê vîdyoyê like û comment ke û di storyê xwe de belav ke. Dubare spas bo sehkirina vê vîdyoyê. Bimînin bi xêr.